Xwişk û birayên delal, bînerên hêja, dema we xweş be, kêfxweş bin, kêfxweş im li gel we bim ku helbestekê ji helbestên Melayê Cizîrî bo we pêşkêş bikim. Danûstandinek xweş di navbera Cizîrî û yara wî de çêbûye. Dixwazim bo we vê helwestê him bixwînim û him jî şirove bikim da ku em tê de bigihên bê Melayê Cizîrî çi dibêje. Dibêje Çînçîn kirin zilfê siya Kesk atlasa dîba qeba Êdî nîşan nabin xuya Têkil kirin lazim seba. Min dî seba dayê seher ma darê bedrê kir du ker qews û qezeh jê hate der dîsa bi zilfan ra teva. Îro ji melbedra temam ember feşan bin sedselam Ey hudhudê şêrîn kelam ehlen we sehlen merheba. Min dîlberek wek dur heye mehbûbê şêrîn sur heye husn û cemalek pir heye Belqîs sîfet mesken seba. Şûx û şepala meyperest ew zalima hişyar û mest vê nameyê xefdê vedest fî teyîha neşrun neba. Bêj ew şêrîna surperî durdaneya ez mişterî kan ehd û peymana berê. Bê fayde çûn şubhê heba. Me divê perî ya dîlberê lê hêl islûba berê lê kefş bi bê te ji pencerê bê û biçe teşbîhê ba. Dîlber mecala namedî Nasî ku nîşana me dî nûnek muxalif tê nedî hel qelbuha nehwî seba. Ney şekera spî dest û zend zanim mecala name xwend lêvan tebessum kir ji xwend ma sed kebanên fîrûba. Qasid bi meqsûda me hat, ba mijde û emr û birat, nîşan hina rin hem xelat, şehzadeya gulgûn qeba. Îro mecal lê hat û wext, dîsa ciwan bû min dirext, ewla mea dayê ji text, ma kane ber qen xuleba. Selwa rewan zêrîn wereq çîçek melê dîn sed neseq yaqûtuha yehkî şefeq yehkî uqûden kewkeba. Dibê çînçîn kirin zilfê siya kesk atlasa dîba qeba êdî nîşan nabin xuya têkil kirin lazim seba. Dibê ew di vir de dibêje ez ê şirove bikim, dibê ew yara min a ku atlasê kesk lê ye û qeba, qeba qubayê bi farisî gotinik farisî ye wek qetek caw jinik. Davêjin ser bi ser kirasê xwe de pişta wa digire û sînga wa digire û qelşek di pêş de heye û tayê wê tayê wê ji hevirmêşin. Tawê tayê wê ji hevrîşmin ya ji hevirmêşin hinek dibên hevrîşim hevirmêş. Ewa ewa ku ew atlasê kesk li xwe kiriye ew yara min û porê xwe biskê xwe şeh kirine û berdane û kirine xelek xelek. Di vir de rûyê wê hemû hatiye girtin Ji ber wilo ew xalê di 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 ew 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 şankê di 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 rûyê yarê de nayên xuyakirin û dema ku bayê seba, bayê seba rîh seba ev ereb dibêjin rîh seba ew bayê ku ji aliyê rojhilat ditê ewî bayî li wa biska xist û îca li hev ketin îca ji binî dêmê wê rûyê wê nema ji min hat xuyakirin û tew ew min dixwest ez wa şanika bibînim ew şanik nema hatin xuyakirin. Min dî seba dayê seher madarê bedrê kir diker qews û qezeh jê hate der dîsa bi zilfan ra teba. Dibê dema gûyî bayî bayî li rûyê wê xist porê wê her yek bi alîkî dibir di vir de dibê rûyê wê Dişibihîne bi wê heyva a ku em dibên çardeşevî a ku di kemala xwe de ye, dibê madarê Bedrê kir di ker yanî ew wek heyvê kir di qet yanî hinek ji porê vir dianî hinek vir dianî qews û qezeh jê hate der dîsa bi zulfan re teba dibê dema ku wilo ew balê dixist Wek rengê keskesorê ku qews û qezeh e, her carê ku zilfê viyalî viyalî diçûn wek rengê keskesorê çêdibû. Îro ji mel bedra temam ember fişan bin sedselam. Ey hudhudê şêrîn kelam ehlen we sehlen merheba. Dibê îro ji me li bedra temam ember feşan bin sedselam. Dibê îro ez sedê silava ji wê heyva temam a a hey yanî dibêje dibê wek dîlbera min wek heyva kemilî ye wek heyva çardeşevî a ku Di kemala xwe de yê, dibê ez sedê silava jêr dişînim û ew silav mi ember bi wa werkirî ji bo bêhna emberê jî ji wa bê ey hudhudê şêrîn kelam ehlen we sehlen merheba. Di vir de dibêje ban hudhud dike. Gelek ji we zanin nû Hudhud ew wek şander e, resûl e, pêxember e ê ku radihêje nameya ku digihîne yara wî dibê ey Hudhudê şêrîn kelam tu bi xêr û xweşî û sersera serçava bî. Îca ji wî Hudhudî re dibêje dibê ev ev Nameya min e tê bigihîne yara min. Dibê min dîlberek wek dur heye. Mehbûbê şêrîn sur heye. Dibê dîlbera min wek di rêyê, di zelaliyê, di wilo zelal e, xweşik e, wek di rêyê mehbûbê şêrîn sur heye, gelekî şêrîn e û mero û bi wê şêraniya wê mero dikişîne. Husn û cemalek pir heye Belqîs sîfet mesken seba dibê ciwaniya wê, xweşikbûna wê, bedewiya wê nayê pesindan, pesindan yanî ciwaniyek gelekî pir e dibê wek Belqîs e. û cihê wê jî Seba ye. Hûn zanin Belqîs Xatûna Belqîs li ku bû? Li Seba bû. Dibê ê min jî yara min wek Belqîs e û cihê wê Seba ye. Şûxû şepala mey perest ew zalima hişyar û mest vê nameyê xef dê vedest fî teyha neşr û neba. Dibê şûxû şepal e yara min nazik e delal e dibê abida meyê ye. Meyê vedixwe gelek cara Wexta danûstandinê mir dike wek kesekî hişyar e, wek kesekî normal e lê gelek cara wek serxweşa bi mir re serederiyê dike, teamulê dike. Dibê vê vê nameyê xefdê vedest fî teyîha neşrun neba dibê tê vê Vê nameyê, vê mektûbê tê têxe destê wî wê di bi tenê bi dizî, bi dizî ji bo çavdêr te nebînin, ji ber nehezê min pirr in, ê ku dixwazin navbera min û yarê nexweş bikin, divê tu dûrî çavê wa tu bi dizî bigihîne yarê ji ber ku Esrarê me hemû tê de ne û 40 cem me heye, halê me heme tê de ye, di wê nameyê de ye. Ji ber wilo divê tu bi dizî bigihîne destê yarê dûrî çavên çavdêra. Bêj ew şêrîna sir perî durdaneya Ez muşterî, kan ehd û peymana berê bê fayde çûn şubhê hev ba. Dibê ji wê şêrîna gûlo a ku yanî cazibiyeta wê wek a periyayê a hûriyayê ewa ewa wek heba durê yê. Durdaneya ez muşterî. Ez muşteriyê wê me. Bêj bêj wê na ez muşteriyê wê wê dîlberê me ka ew peymanê me yî berê ma li ber bayê çûn kan ehd û peymana berê bê fayde çûn şubhê heba dibê ma li ber bayê çûn ka ew peymanê me yî berê ew soz û peymanê me yî berê. Me divê periya dîl berê lê hê li islûba berê lê kefş bi bê teş pencerê bê û biçit teşbîhê ba divê me ew dîlber divê bes wek berê wek berê bê me çilo dikir bera car di bi wî rengî bi çilo dikirin berê dibêje bera bê ber pencerê bera bê ber şibakê Û her wer wek bayê zû herû bê. Ji bo kes wê nebîne kes vê sirra me nas neke ji ber gelaç pir in, ji ber ê ku dixwazin nav me nexweş bikin pir in. Ji ber wilo divê bê ber pencerê û û herû bê wek bayê. Ji bo kes me nebîne û kes bi me nehise û sirrê me kişif nebe, ji ber wilo bera wilo wek bayê herû bê. Dîlber mecala name dî, nasîk û nîşana me dî, nûnek muxalif tê nedî, hel qelbuha nehwî seba? Dibê di vir de mane ev Ev name, ev mektûb da destê Hudhud û ji Hudhud re got ku tê here bigihînî yara me. Hudhud çû. Çû way dibê, dibê îca dema ku dîlbera me nameya me dît, ew mektûb dît, dibê tê de nas kir ku ji cem min e. Ji ber nîşana min tê de bû. Û nûnek muxalif tê nedî. Dibê tişkî xîlafê tiştê me tê nedît ji ber mi xweşik bi cih bi cih kiribû ew nameya xwe min bi cih kiribû ji ber wilo nûnek muxalif yanî tişkî kêmasî di nameya min tune bû. Îca dibê ma gelo dilê wê bi alî min dihat, hel qelbuha nehwî seba? Ev ji xwe re dibêje, ji xwe re pirsyar dike, dibê ma gelo dilê wê bi alî min dihat? Neyşekera spî spî zend spî dest û zend zanim mecala name xwend. Lê van tebessum kir ji qend maset kebanên fî ruba. Ewa ku şekirînî wek şekir şêrîn e, dîlbera min a ku destê wê û zendê wê spî ne, dema ku ew ku ew name xwend dibê girnijî yanî vebesimî, vebesimî wexta ku vebesimî û girnijî dibê wek wê dara dara ban, dara ban ban bi erebî dibên dara ban, dar kûlo bejin dirêj e, bejina wê bilind e û rast e, dibê wek wê darê hejiya, wek wê darê ku li ser qelaçekî, li ser cihekî bilind rûba yanî bi erebî Rebwa yanî cihekî bilind me bi kurmancî gelek ji me dibêjin dibê qelaç yanî cihekî bilind dibêji dibê ew ew dîlbera min î şêrînî nazik a ku destê wê û zendê wê spî bûn dibê dema ku nameya min xwend lêvan tebesum kir ji qend wilo besimî kêfa wê hat Dibê rabû livik ketê wilo wilo hejiya wek wê dara banê ku li ser bilindahiyekî bi. Qasid bi meqsûda me hat ba mijde û emir û birat nîşan hinarin hem xelat şehzadeya gulgûn qeba. Dibê Qasid, qasidê me ku hudhud bû, hudhud hat, hat û mizgînî pêr. Mizgînî pêr û ferman emrê yanî ê ê ê xatûnê ji ber li xatûna xwe dinere yanî dîlbera xwe dinere ku dîlbera wî wek şah e yanî emrê emrê sultanî hat Dibê nîşan hinarên hem xelat yanî gelek nîşanî hatin û xelat hatin hediye yanî û xelat hatin ji cem wê şehzadeya qîza şaha şehzade Gulgûn Qeba ewa ku me berê got me got qeba Wek qetek qumaşê jinik datînin ser ser kirasê xwe pişta wa digire û sînga wa digire lê ji pêşî vi qelş tê de heye. Îca eva şehzadeya gulgûn qeba a ku gulê a ku wek gulê sor e. Îca kêfayî tê. Dibê îro mecal lê hat û wext dîsa ciwan bûm min dirext dîsa ciwan bû min dirext ewla mea dayê ji text ma kane berqen xuleba dibê îro şansê me xweşik e û ez ciwan ez Ciwan bûm, ez îro ciwan bûm û ew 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 roniya ku ji textê wê hat, ew roniya ji textê şah, şahê wî yê yanî dîlberê ma kane berqen xuleba. Ma kane berqen xuleba. Ji ber ev di vir de çi dibêje? Dixwaze bêje bêje bê ew sozê ku dîlberê dan me ku bi hudhudrişand nederewin vê carê rast in û şensê me. Şixulî û şansê me vê derbê gelekî baş bû ji ber dîlberê sozê me sozê ku berê dabûn car didan û got em ê vegerin û wek berê bê em çilo em em me hij hev dikir car di em ê vegerin wa soz û peymanê xwe yî berê. Selwa rewan zêrîn wereq çîçek melê dîn sed neseq yaqûtuha yehkî şefeq yehkî uqûden kewkeba. Li vir îca pesna pesnê wê di di dawî di dibê ew ewa ku wek dara Serûyê zêrîn wereq yanî di vir de îca dibêje dibê cilê wê zer e, zêrînî ye, zêrîn wereq pelikê zêrîn pê ve ne, çîçek melê sed nes dîn sed neseq dibê me bi sedê gula tê dîtin wilo rêzgirî, rêzbûn, Yaqûtuha yehkî şefeq, yaqûtik jî te dît yaqût dibê wek şefeqê te dît sor, ew sorbûna şefeq kengî ye piştî ku ro dir ava, wilo piştî ku ro dir ava wek sorbûnkê dikeve Cihê wê di mero zani ku nû roj çûye ava, dibê yaqûtuha yehkî şefeq dibê wek wê şeveqê yê, yehkî uqûden kewkeba dibê wek wa ew kewakibê ku wilo li dora hev te dît ewilî hinik ji wa wilo wek bi rengê soreve ne ew yaqût jî wek wa yê. Di vir de me temam kir ez dikarim niha ji we re bêjim ev helbesta min xwend ji Behra Recez e. Behra Recez a erebî ku dibê mustef'îlun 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 mustef'îlun. Çîn çîn kirin zülfê siya kesk atlasa dîba qeba Mustef'ilun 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 Di vir de ev me got ji behra Recez e. Ez ê niha hinkî wilo bi awaz ji wer bixwînim car de ji bo ji ber qesîda gelekî hêja ye dixwazim hûn guh bidinê belkî Hinek ji we sûdê jê bibînin, hinek ji we awaz bikin. Çîn çîn kirin zülfê siya kesk atlasa dîba qeba êdî nîşan nabin xuya têkil kirin lazim seba. Min dî seba dayê seher ma darê bedrê kir diker qews û qezeh jê hate der dîsa bi zulfan ra teba. Îro ji mel bedra temam ember feşan bin sed selam ey hududê şêrîn kelam Ehlen we sehlen merheba. Min dîlberek wek dur heye, mehbûbê şêrîn sur heye, husn û cemalek pir heye, Belqîs sifet mesken seva. Şûx û şepala meyperest, ew zalima hişyar û mest, vê nameyê xefdê vedest, fî teyha neşrun neba. Bêj ew şêrîna surperî, dirdaneya ez muşterî, kan ehd û peymana berê, Bê fayde çûn şubhê heba. Me divê periya dîlberê lê li êslûba berê lê kevş bibê te ji pencerê bê û biçit teşbîhê ba. Dîlber mecala namedî, zanî ku nîşanek medî. Dîlber mecala namedî, nasî ku nîşanek medî. Nûnek muxalif tê nedî, hel qelbuha nehwî seba. Ney şekera spî dest û zend, zanim mecala name xwend, lêvan tebessum kir ji qend, maset kebanên fîruba. Qasid bi meqsûda me hat, ba mijde û emr û birat, nîşan hinarin Em xelat şehzadeya gulgun qeba. Îro mecal lê hat û wext dîsa ciwan bûm min dirext ewla meadayê ji text ma kane berqen xuleba. Selwa rewan zêrîn weraq, çîçek melê dîn sed neseq, yaqûtuha yehkî şefeq, yehkî uqûden kewkeba. Bînerên hêja, xwişk û birayên ezîz bi vî awayî ez domahiyê Bi vê qesîdê tînim, bi vê helwesta xweş ya Melayê Cizîrî, hûn bimînin di xêr û xweşiyê de ta demeke dî em hevdû bibînin, bimînin di xêr û xweşiyê de û bi xatirê we.